Dem baş temaşevanên hêja ez Bihar Emîn Derwîş bi we re me di vê xeleka nû di hevpeyvîna Arkê de. Hevpeyvîna Arkê vê rojê taybet e bi rewşa Rojavayê Kurdistanê û peywendiya Herêma Kurdistanê bi rewşa wê derê bi taybet bajarê Kobanê. Mêvanê me li stûdyoyê jî Doktor Mihemed Salih Cuma, rawişkarê Serokê Herêma Kurdistanê bi min re ye. Doktor tu bi xêr bê. Gelekî memnûn. Sağ ol. Doktor, siyaseta Herêma Kurdistanê derbarê Rojavayê Kurdistanê bi taybet bajarê Kobanê çi ye û çawa ye? Siyaseta Herêma Kurdistanê beramberî Kurdistana Rojava û bi taybetî beramberî Kobanê pir dûrbîn e û hê jî bêtir bi şêweyekî dîplomasî pir bilind e. Ji ber ku Kobanê di tengaviyekê de bû ku DAIŞ çawa hêrîşî Şingalê kir, wiha jî bi xurttir hêrîşî ser Kobanê kir ku Kobanê bigirin û hestiyê textikê pişta xebata Kurd bişkîn wek li wê derê. Belam me dizanîbû gi çekên DAIŞ çekên pir nuh in, modern in, bi 5000 tankê wan hene, muderreatê wan hene. Bi 13 milyar dolar çek ketine destê wan ji şeş divizyonê Iraqî gi Kurdên şervanên Kurdistana Rojava nikarin xwe li ber wan bigirin. Ji ber vê yeke han tevaya siyaseta me ew bû bi carekê ve ku pişta Kobanê bigirin. Kobanê bû dirûjmê xebata miletê Kurd ji ber ku Tirkiye dixwest bi her awayekî Kobanê bişkê û dixwest bi her awayekî DAIŞ bê ser sînorê wan. Çawa dewleta Tirkî bi handana wê û serpereştiya wê xwest gil Kurdistana jêrîn xîne û Şingalê bigire, weto jî xwest ke Kobanê bigire. Ji bo me û her wiha ji bo miletê Kurd Kobanê bûye dirûjma li berxwedanê, dirûjma xebata miletê Kurd di seranserê dinyayê de. Ji ber vê yekê siyaseta me bi carekê ew bû ku em pişta vî bajarê qehreman xebata miletê xwe bigirin. 100,000 der bi der bûn. Û dewleta Tirkî biryara wê ew bû ku bikeve. Nexwest alîkariya wan bikin. Hemû wan dişand, wan rê dikir û digot wê bikeve. Me ji Amerîka xwest. Me ji Amerîka xwest ku alîkariya wan bikin. Amerîka got na xêr em nakin. Ji ber vê yekê me civîna li Duhokê kir. Me giyandin hevdu. Perêz Meso Jiwar got ji bo xatirê çavê min, ji ber ku ev e nawendiya xebata miletê Kurd e. Piştayê girtin. Ji bo me çawa xelk di hewara Kurdistanê de hatin li vê derê, wiha jî dûr ya nêzîk bi vê rengî di hewara Kobanê tên. Ereb, Ecem, Derbkir Tirk bi taybetî mana ecemay çima? Çima pişta Kobanê digirin, çima pişta Helebê nagirin? Çima pişta Şingalê digirin, pişta Kurda digirin? Çima, çima, çima? Evay Erdogan bi deha car dipirsin. Belam ew nizane ge xebata miletê Kurd di Rojhilata Navîn de dostê wê hene. Ew siyaseta ge em ser dirin siyaseteke demokrasî, siyaseteke dostanî, siyaseteke li gora vê dema me yê. Bi hevjiyan li gel hevdû em belê em misilman in lê file me dît bê çawa siyaseta Kurdistanê ji hemû aliyekî de seranserê dinyayê jê razî bûn û dawara me dihatin ji ber siyaseta me rast bû. Siyaseteke demokratîk û ji bo kurdayetiyê bû û ji bona pêşkeftinê bû. Ev e sê sal miletê Sûrê xebatê dike ji ber siyaseta wan çewt û xwar bû. Siyaseta wan ji bona gi vegerin 1400 salî paş de. Ji bona ku ne wan dixwest demokratiyê bînin, ji bona gi diziya xwe bêtir bikin. Ji ber wê jî bi hevdû diketin. Lê ême ne wa bû. Ême dixwest demokratî ne bes tenê ji bo miletê Kurd, her wiha jî ji bo miletê Sûrî demokratîkirina civaka wê ne û azadîkirina wê ne. Belê. Pişta me girtin. Belê. Ev siyaseta herêmê beramber Rojavayê Kurdistanê diguherê bi siyaseta herêmê li gel partiyên Rojavayê Kurdistanê? Nexêr. Hîç bi wan min negirêdayî. Vê rastî bi miletê Kurd ve girêdayî. Ji bo min partî, ji bo me partî, belê ji bona sibênê ew têkevin vî kariya ê din. Bila min îro ser serê miletê Kurd bû. Eger Kobanê biçûa Cezîrê jî diçû, Efrînê jî diçû. Yek ji wan sax û selîm jî dernediket. Ê me ne ji bo partiya em dikin, ji bo miletê xwe em dikin. Û partî bera gel ev dû bikin, îro bi ser kevin, sibênê bikevin, ev e tiştek. Pirsa milî gelekî bas e ji partiyan. Ji ber vê gihan ê me ne ji ber partiya dikin, ê me ji bona miletê Kurd li Kurdistana Rojava dikin û ji bo me îro ji bo xelkê 200,000 DAIŞ dixwaze wan bikuje. Wek çawa li li Şingalê ke dixwaze wir bike. Ev e siyaseta me yî. Ge em tevaya siyaseta xwe di hewara wan dibîn. Ji bo hemû miletê Kurd li Kurdistana Rojava. Îro ji ber vê jî ve tu pê dizanin ku ew nema werin hêrîşê Qamişlê bikin. Nema diwerin hêrîşê Efrînê bikin. Zanin ge yek Hemû dewletên Ewropî, dewletên hevalbend 48 dewletên li gel tenê bi çekê xwe ve, balafirên xwe ve, piştgirtina xwe ve bi hemû şêweyekî dewleta Tirkî kir û nekir. Ge ewa dixwest pê wê derê du çûka bi kevirikî bikuje. Ji bona xebata miletê Kurd, ji ber ku ewana DAIŞ bi fermana wan çû wê derê. Ew ana di çavên Ewropa de ku ew piştvanên, piştgitvanên DAIŞ in û DAIŞ bi xwe ne. Ême me da xuyanîkirin ji miletê xwe re ku gava siyaseta me rast be, hemû dinya li pişta me ye. Îro tu dibînî roj bi roj wek gulekê Kobanê geş dibe, şervanên wê. Me 150 pêşmerge şehîd gelo ev qeweta me di 150 nexêr di hemû piştgirtina dinyayê de Di balafirên wê de gi 24 saeta li ser in û hê jî bêtir di piştgirtina û wan de li seranserê dinyayê. Ji ber vê gihan Kobanê nîşana serxwebûna Kurdistanê ye. Gava pêşmergê me dikarin herin Kobanê, Amerîka şeş bar got ji berêz Mesûd bijî her ku derê pêşmerge em ê pişta wan bigirin. Evaya tevaya dewleta Tirkiye ne îro sibê netirsîne. Evaya tevaya dewleta Tirkiye Îranê tirsîne. Dewleta Iraqê ne razî bûn ku nabe here. Em çûn. Bi çima ji ber pişta me hebû. Eger pişta me neba me dikarî bi Tirkiye re biçûna yan jî Iraq nexir pişta me heye. Tu dibînî 48 dewlet îro pişta NATO pişta me ye. Dewletên hevalbend, Yekîtiya Ewropa û ji bo xatirê çavê te mirovên din jî hene em naxwazin navê wan bêjin ku wana jî pişta me ne. Tev pişta me ne. Îro ro dijminê me Ziro bi ro dikevin wan çi got? Berî çar roje ji bo xatirê çavê te li li Bruksel berêz Mesrûr dibêje, Mesrûr Berzanî dibêje. Dibêje PKK ne terorîst e. Evaya di çavê Tirkiye di weke gîstekî tu lêxîne. Tirkiye digot DAIŞ û PKK yek in. Wan ew kiribûn terorîst. Tu vê rastiya rastî tu ne gunehek bareke mezin e. Gava tu tu DAIŞ û PKK bike wek hevdu, ma ji vê xirabtir ji bona Tirkiye siyaset heye? Nexêr. Tevaya got ku belê Tirkiye serpereştiya DAIŞ dike. Belê. Em divê baqil bin. Xebata me xebateke rewa ye, xebateke ji bo demokratîtê ye, xebateke ji bo azadiyê ye, ji bo mafeyê mirov e. Ew dixwazin me kole û bende bikin û dewlemendbûna welatê me bi carekê tala bikin. Ji Rom û Ereb û Ecem cudabûna bera wan tune. Belê Doktor Herêm dixwaze Tirkiye siyaseta xwe beramber Rojavayê Kurdistanê biguherê. Çawa? Bibe çawa? Nek biguhere, me guhertiye, ji roja pêşîn me guhertiye. Em pişta wan digirin bi hemû hêza xwe ve, bi hemû hunerê xwe ve, bi hemû pêşmergê xwe ve. Û hê jî bêtir bi hemû pêwendiyê xwe ve li gel dewletên zal û kêrda di Rojhilata Navîn dinyayê de, li gel Amerîka be, li gel hevalbendê wê be, li gel NATO be, li gel Rûsya be, hemû bi carekê ji bo xebata miletê Kurd û ji bona Kurdistana Rojava roja pêşî me ji wan re got. Gava ku li ser hîç weke Kurd ev şensek ji wan derketiye û ji me re jî derketiye. Bi saya serê wan em ê bigihîn ser Derya Spî. Ev Sûriye namîne, ev dewleta Iraqê namîne. Eger bimîne jî federasyon mîne. Û îro divê em yek bin. Û dora Eşterskî berê rast bû. Gava gi sala 1514 15 de gava çilderan de hetanî sala 1991 gava em dijî Tirkî ya dijî Îran rabana diva bo bi serkî bana. Sala 1091 de va dawîkirin em muhtacî wan in. Em ne muhtacî Tirkan e, ne muhtacî Ereban e, em ne daxuyanîkirin ana. Pkk, PYD li gel Îran û Sûrî bûn, li gel Iraq bûn, li gel Hizbullah bûn ji ber ku wan sîlah da wan. Ana dibînin ku nema didin wan û nema muhtacî wan e. Ew tiştê ku bixwazin sedqat em ê bidin wan û bera bi ser kevin. Siyaseta me ji roja pêşî de me digot bes bi tena yek bin. Yek bin. Kî sibênê bi ser keve îro ro em di man û nemanê de ne. Daiş ev Daişa ya ev wek hev dibî serê bejî cêke serê teva jêke. Belê. Ji ber vê ka siyaseta me nehatiye guhertin. Siyaseta me bi nermî em ji wan dibêjin. Wan bawer nedikir. Bes ana camêra PKK-yê PYD-yê dizane bê çi qasî ê me ji wan re dikin. Mesûd dibêje ez bi Kobanê û Hewlêrê yek im. Ez bikarim ez herim bi Kobanê şer bikim. Pêşmergeyê xwe çi qas bixwazin em bidin wan. Çi sîlahê bixwazin Amerîkan dide me. Çi qas em bixwazin bi dêxê min sîlah. Ev ne gotin in, evana bi kar in. Tu bi çavê xwe dibînî. Ew sîlahê ku em li wir berdidin 150 di Cenga Cîhanî yê Duwem de nayê berdan. Ji ber sîlah pir e. Çi qas sîlah. Erdogan got nabe sîlah dakeve, sîlah jî daxist. Yanî herêm doktor çi dixwaze bibe li Rojavayê Kurdistanê? Yanî Kobanê dibîne deriyek ji bo çi bibe li Rojavayê Kurdistanê? Deriyekî bi kar e. Ge evana ne muhtacî Sûrî ne, ne muhtacî Îranê ne, ne muhtacî Hizbullah ne, ne muhtacî Iraqê ne. Tu muhtacî kesekî nîne. Ê me birayê me ne, ezîzê me ne. Çi tiştê bixwaz bê qeyd û şert. Yanî herêm pê re ye ku dewletek Rojavayê Kurdistanê Dewlet na. Bes bêje federasyon. Em û wan bi hev re erê. Em û wan xelk wan nakin dew. Bes me û wan bi hev dûr dikin ser Derya Spî. Rast e, dirust e. Bes ev em em ne bilez in. Dijminê me bileztir e. Îro ro ji Kurdistana Rojava re federasyon hatiye misogerkirin. Kes newêre xwe nêzîkî wan bike. Em çawa ew newêrin xwe nêzîkî me bikin? Di fikra te de Tirkiye, Îran û Iraq û Sûriye razî bena ku pêşmergeyê me bi ala xwe bi tedî bê bê di dewleta Sûrî û Muallim çi got? Bes dikarin tiştekî bikin? Dikarin êrîş wan bikin? Nexêr. Ew tiştê ku ji me dikin dewletên Hevalbend, Amerîka tu ji Îsraîlê nekirine. Ne tişkî me tune bi ew tên li ber me didin çi çekê heye, çi teyarê hene. Heqê yek teyarê 150 milyon dolar tê li pişta te. Ev hemû ji xizmeta çi tiştê di xizmeta Hewlêrê de bi di xizmeta Kobanê de yî. Di xizmeta Qamişlo de yî, di xizmeta Efrîn de yî. Bi hemû quweta xwe bi yarmetiya me dikin. Ê ca muhtacî kê ne? Belê. Em bes tenê piçekî piçekî ne pir piçekî eqlê me hebe. Îro roja me yî. Ji ketina Kobanê eger neçûya Kobanê çûbû ji vê ketina ku ev yekitiya me bê qeyd û şert. Dixwaz bera sibênê heta êvarê herin cem cem Beşar herin din ew xwe narin nema wan qebûl dikin. Û gewherê jî pêşmergê wan li gel wan narin. Me bê qeyd û şert. Birayê me ne ezîzê me ne Em ji bo miletê Kurd dikin û ev tiştê ku em dikin bingehekî mezin datînin ji bo ayinde. Ge em naxwazin ev partî ya ev partî bi ser ket ev ne karê me ye. Kî milet xwest bera bi ser ket. Belê. Belê Doktor em ê hevpeyvîna xwe berdewam bikin lê temaşevanên hêja navbirek biçûk em ê berdewam bin. Radyoya Rojava 24 saetan weşana wê berdewam e. Radyoya Rojava her serê saetekê nûçe, kurtenûçe diweşîne. Tu dikarî guhdariya Radyoya Rojava bike li ser şepêla 98.7. Her wisa bi awayekî zindî li ser malpera Radyoya Rojava bi her du zimanên Kurdî û Erebî bibihîzî. Nûçeyên lezgîn, bûyerên germ ji Rojavayê Kurdistanê seranserî cîhanê belav dike. Careke dî em bi we re ne temaşevanên hêja Doktor Mihemed Salih Cuma, Rawişkarê Serokê Herêma Kurdistanê bi mire ye. Doktor, Herêma Kurdistanê pêşmerge şiyande bajarê Kobanê. Lê pêşmergeyên Kurdistanê bûn, ê herêmê bûn. Ji ber çi? Ê Rojavayê Kurdistanê ku li vir tedrîb û rahînanê kiribûn we wan neşiyand? Zane du tişt hebûn. Meriv divê rastî yek jê biraderê PYD yê pkk ku berenê. Ev e yek bû. Wêna em negihane encamekî, dixwazim bigihîne encamekî ve dûr, ev e yek alî bû. Bes aliyê din daxwaza dewleta Tirkî bû. Ku ew naxwazin pêşmergeyê Kurdistanê herin wê derê, yê Sûrî, Kurdistana Rojava. Ji ber çi doktor? Naxwazin. Ew naxwazin. Yanî ev a daxwaza wan bû. Ji ber naxwazin ku tu li wê derê bi serê xwe hêzekê çêbike di rêya Tirkiyê re. Bes sibênî ê me ne pêwîstiya me bi Tirkiyê tune ye. Em dikarin di vir derbas bin, bi hezaran derbas bikin. Û ev îro ro tu ne pêwîstiya te pêşmerge çiqas pêşmerge dixwazin ê me ji wan dişînin. Û pêşmerge tu pê rasiya rasî. Pêşmergeyê Kurdistanê zanî çiqas e li vir di şer de dikin li her derê. Em divê piçekî nerm bin, bînfireh bin bi hevdu re. Eger siyaseta te rast be, siyaseta me rast e ji bona ku parastina Kurd e. Eger Kobanê bikete û Tirkiye ev dixwest, dixwest sîwanekê çêbike ji bo xwe. Him ji bona lêdana xebata miletê Kurd. Ew ne ji bo çûna Sûrî diçû. Gi li wir deynîn Amerîka razî nebû. Çima razî nebû? Diyar bû. Û me jêr got daxwaza Tirkiye bê ka çi ye? Daxwaza Tirkiye ne ew bû gerin Ermertiya Sûrî bikin. Ne xêr. Ji bona li pirsa Kurd xîne. Tirkiye di sala 2003 de şaşbûneke di mîjûyê de nebû ku di encamê dayê de pêkhatina dewleta Herêma Kurdistanê çêbû ku îro azad e. Ew piştgirtina te Tirkiye dizanîbû gava Amerîka bê vê derê wê bike. Ana jî dizane û Tirkiye di wê bîrbarê de ye. Gava ku Amerîka Kurdistan çû wê derê dewleta Kurdistanê çêdibe. Vê dizane. Ana Tirkiye di navbera xefkeke teleyeke hevdiran de ye. Tirkiye bes piçekî baqil bin em, bi nermbûna xwe be, bi demokratîbûna xwe be, wê rûyê Tirkiye reş derkeve ku çend ewana Gewretirîn terorîstê dinyayê ew in ne em in. Ji ber ku ew dixwazin Kurdistan û Kurd bi bende û kole kin û welatê me bi derewa ku ewana pêşverû in em jî paşverû ne. Ew ji bo ji bo qanûnê em jî terorîst in. Em dixwazin vê rastî ji seranserî dinyayê bi me da xuyarî kirin ji ber wilo Amerîkan îro gewretirîn cudabûn navbera Tirkiye û navbera Amerîka hevalbenda de ye. Gelo Tirkiye wê endamê NATO bimîne ez bawer nakim. Divê em baqil bin. Îro kêsekê ji bo me û ji bo pkk, ji bo PYD, ji bo Kurd ke em bi hevdu re bin. Em nema muhtacî Îranê in. Belê ew muhtacî Îranê bûn, ew muhtacî Sûriyê ne. Çi dixwazin em ê bidin wan. Çi dixwazin wê Amerîkan bidin wan û bi serketinê jî ji wan re giraw bikin. Eger ew bidin li dû Sûrî herin ya li dû Hizbullah ya li dû Îran herin, Bi ketinê wê bêdawî kirin. Em naxwazin bikevin. Çima birayê me ne, ezîzê me ne. Em dixwazin bi hev dûr bi ser kevin. Bi serketina wan, bi serketina me yî. Gava îro Kobanê biçûa, divabû bi hezaran texel bişandana hetanî Qamişlê wê bihatana, hetanî Sirpesibê wê bihatana, hetanî Serêkaniyê, hetanî Efrînê bihatana. Gelo îro dikarin? Nexir. Ew dizanin digê xwe bişînin ku derê tê bi hezaran pêşmerge bişînin. Ev teyare li ser serê wan e. Kobanê ji bo me Tevaya siyaseta me di seranserî mîjûa me de diguhertin. Di du xuyanîkirin ge em gava yek bin, li gel Amerîkan bin, li gel dewletê hevalbend bin, li gel NATO bin û heta dawî bin em ê bi ser kevin. Lê gava em li gel Îranê û li gel li gel Sûrî û Hizbullah û ji bo xatirê çavê te li gel Nûrî Malikî bin em ê bikevin. Kes naxwaz bikeve. Lê em gava li gel hevdu kar dikin, şer dikin, em serkevin. Ew jî camêra dilsoz in nav dibe. Dibe ki xerab navan de hebin. Ev beşekî sade yê di hemû dinyayê çêdibe. Bes nabe em rûyê xwe ji miletekî bidin alî ji bo şar xerab e. Nexêr. Divê em şev û rû bi kar, ne bi gotinê ji war bide xwînîkirinê bi ser keve. Ev teyareyê gi tên ma bi Îranê dihatin? Nexêr. Kê hatin? Bi Mesûd hatin. Ji ber çarekirina pirsa Kurd di Kurdistana Rojava de bes û bi tenha ji Hewlêrê dest pê dikin. Tu ji rêkeftina Duhokê razî yî Doktor? Gelekî. Kêmaniyê zor e. Wê cîbecî bibe li Rojavayê Kurdistanê? Nexêr. Bes cartî baş e. Zanê divê her gaveke, hingaveke ber pêş di yekitiyê de êgir neke ew didorîne. Û tu pê zanê ki Îran dijî, Sûrî dijî, Hizbullah dijî, Nûrî Malikî dijî û ew ê ki di nava wan de ne bi xwe tije kirine camêra. Nava PYD'yê, PKK'yê tije kirin, ne eyb û ne guneh e. Belam divê em bî firem li gel wan. Ne ew bî firem li gel me. Şerek e. Şerekî kî bi ser keve, kî ji miletê xwe re bêtir bike. Gava ge ev eva dihokê berê kêmaniyê zor e lê eva dihokê bû hoyê ge ema karîbû bişandana wê derê. Bizanibî çend kêra wê hebû. Ew li hevatina dihokê va bû kêmaniyê xwe be, me dikarîbû ev hêza pêşbergeyê giran ge hemû derketin pêşiya wêna bi carekê li Kurdistana Bakur ge tu mêjûyê nebûyî. Belê. Çima? Ew dizanin ki Amerîka li pişta tê. Ne bi çîroka 150. Zanin ki Tirkiye dîn bû. Ev dewleta Tirkiye mezin nikarîbû di welatê wê re bi ala Kurdistanê derbas bî. Xwe ew dibînin. Îcar evaya bi çi? Bi saya dûr nêzîk. Bi saya wê li hev hatine. Yanî piştî Kobanê wê kî bimênê li wir? Kî dibînin li ber min? Ew ê bimînin, hemû bimînin. Ji ber şer tewaw nabe. Got bi birayê xwe, şer tewaw nabe, Amerîkan sê sal ta pênc salan danî DAIŞ û li wir be. Û vaya çend ev şera dirêj bike li qazanca miletê Kurd e. Yanî tu nebêjî kî mîne. Çi ê me em ê herin karekî bes gelo pirsa min ev e. Sibê nî êrîşa Efrîn bikin pêşmerge nerin Efrîn, herin Efrîn. Divê tu hesabê xwe bike her kat û zeman. Ji ber vê yeke han Mişkila min nîye kî bimînî nemînî. Mişkila min ku miletê Kurd ew xelkê Kobanê hemû vegerin. Ev ê li vê derê hemû vegerin. Ana destê me de yî. Ana destê me û pkk û PYD wa de yî ku ev ê vê derê hemû vegerîn. Ew tiştê ku em li vir diwan em ê li wir bidin wan. Ê Kobanê hemû çima wê li Tirkiyê bin? Belê. Çima venagerin? Em ê wan parêzin bev dûr in. Û em tiştekî ji wan daxwaz nakin. Ew çi biryarê din em razî ne. Herêma Kurdistanê jî li ber kêşeyekê ye, ew e mumkin e referandom çêbibe di demek pêş de. Eger referandom çêbû doktor, mumkin e beşê Rojavayê Kurdistanê û ê Başûr bibine yek? 100%. Evaya evaya projeyê van dewletayê te bigîne ser derya û evaya çend dirêj bike proje ev e ku Kurdistan çê bi hetanî Kurdistana Rojava û ro jêrîn bibe yek heta ser derya. Eva projeyê ne ê me yî. Em em daxwaza me ji te rastî bêjin. Çima federasyon bi xwe ji dewletê ye. Sê rengê dewletê yani yek jê federasyonê, konfederasyon û dewletê. Em ana dewlet in. Bes ev dewleta serbixwe eger tu nêgê ser de tu nikar pişta xwe bi Tirkiyê tê dî bê Tirkiye donê şikir. Û ev daxwaza vê dewletê dilbijandina me ye. Em zanin me nekirin. Ev proja kê ye? Proja kê ye? Proja Amerîkayê, proja NATOyê, proja Îtîhada Ewropî, proja hevalbendê vayê tu dibînî 48 dewlet li vir in. Ma dijî kê ye me ye? Em metarek ji me re çêkin, ji bo me çêkin. Tiştekî me du çikê me tune ne. Sibêne dibe gewretirîn Wargeha Sipahê di Rojhilata Navîn de. Rûsya û Tirkî nabin asteng. Belê? Rûsya û Tirkî nabin asteng. Ba, Tirkiye erê ye bes Rûsya ne. Rûsya ne dijî tê Rûsya. Rûsya berî demekê Putin dibêje çima dewleta Kurdistanê çi nabe? Xwe em ne dijî kesê, em ne dijî Tirkiye ne jî. Belê. Em hevalbendê Tirkiye ne, em hevalbendê Îranê ne, ê Sûriye ne, ê Iraqê ne. Em miletekî aştîxwaz ne, em dixwazin me dûr ew dixwazin me kole û bende bikin û welatê me talan bikin. Îro tu hêzeke, hêza aramî û asayîşê di Rojhilata Navîn de yî, tu dibînî ku 48 dewlet hatine wargehê xwe yê sipahî li vir danîne. Sê Balafirxane li vir an amade dikin wê ew hemû wargeha xwe li Batmanê û li Encelê biguherin vê derê. Tirkiye dîn bûyî. Tirkiye dîn bûyî dikin na gitê namînin. Pirsa min ev e. Du rêga li pêşiya Tirkiye hene. Ocalan dixwaze em Seltaneta Osmanî bîne. Generalê Tirkî Kurd gava ew dibêje me ji vê bedbextiyê ji bo dilê min pê şot însan bextê xwe re neke. Dibêje pkk û DAIŞ yek e wiha nezan û cehel e. Divê ku serê wî di yek be bes serê xelkê ne yek e. Rojê pkk zarokek nekuştî. Serê yekî nebirî. DAIŞ bi hezaran sedhezaran seraserê dinyayê ê fila ê cuha ê ê dikuştine. Êzîdî kuştine. Gava bê dibêje zan çiqas xwîn du rêga li pêşiya yan. Ya divê dev ji NATO NATO berde ya ew namîne û ev her du ji bo me baş in. Îro ro NATO pişta me digirin. 48 dewlet Iraq dîn bûyî, Îran dîn bûyî. Îro tu bûyî hêzeke xurtirîn hêz û em li pişta Kurdistana Rojava ne, li pişta PKK ne jî. Pişta bê qeyd û şert. Çi dikin ezîzê me ne. Belê merivê xerab navbandane bes nabe ji bo çend mirovê xerab em. Pkk daxwaza çi? Yanî wê bimênin pkk û PYD û Çima? Çima? Na em ê pişta wan bigirin. Belê. Em ê ji dîl û can pişta wan bigirin. Em yek in. Gava ez em bi hevdû re şer dikin. Gelo ma ji wê bidbextiyê bextir heye ku dibêje ev e pkk ye, ev e ev e Kurdistan e, ev e. Nexêr. Em îro ji bo em li ber man û nemana xwe didin. Kê? Tirkiye. DAIŞ anî ge em li vir nemînin ew li wir nemînin. Ne dibêjî dijî dijî vê hizbê ne hizbê. Belê. Pkk, PYD heqê wan e û em divê pişta wan bigirin îro ro êk pişt ji bo mayîna wan em in. Eger bidin ser vê siyaseta çewt û xwar li gel Tirkiye dibêjin Ewana teror ew jî bê erê li gel Sûriye û li gel Îran û li gel Iraq û Hizbullah xwe bi terorîst kir namînin. Îro ew li ber man û nemana xwe em dixwazin bimînin. Birayê me ne ezîzê me ne. Di em divê ji vê ketina han serketinê peyda bikin û ji vê siyasê ana em derî jêr vedikin. Li seranserê dinyayê, li Ewropa, li her derê em dibêjin ev ne terorîst in. Ê terorîstê mezin dewleta Tirkiyeyê ye. Terorîstê mezin dewleta Sûriyê, Îran e. Iraq ew ê ke Kurdistanê kole û bende dike bi hezaran sedhezaran bende dikin mafeyê me yê mirovaniyê nîye. Dewlemendbûna welat ev ne terorîst in. Ne em. Em miletekî ji bo azadiyê, ji bo serxwebûnê, ji bo demokratiyê û ji bona hevjiyanê li gel hevdû de. Fileyî, cihûyî, yezîdîyî em hemû yek in. Belê, gelek spas Doktor Mihemed Salih Cuma, Rewşkarê Serokê Herêma Kurdistanê. Tu bi me re amade bûyî îro di vê xelekê de. Gelek spas. Ez jî gelekî spasî we dikim, ez hêvîdar im serkeftî bin. Bes divê em timî bi demokratî bifikirin. Belê. Bingehê bi serketina me demokratîkirina me di nava civaka me de û hê jî bêtir beraberî dijminê me. Belê. Em divê wek Ewropeya bifikirin û pirsê xwe çare bikin ne bi hişdariyeke rojhilatî nexêr. Wabaya sermiyanê me ye. 42 dewlet îro pişta me digirin. Ma ji vê mesreyê û divê em li hevdu bibirin. Me çi kiribin? Em li hevdu bifikirin çima ew me ew dixwazin me qir bikin. Ereb, Ecem, Rom hîç cudabûnekê naqin navbera vî Kurdî. Divê em bi hevdu re bin û em ne dijminî em dostê wan in, em dostê ereban in, em dostê eceman in, em dostê tirkan in. Ez gelekî we spas dikim û hêviya bi serketinê Gelek spas doktor gelek zor spas. Temaşevanên hêja ev xeleka îro jî bi dawî hate ta xelekeke dî her şad bin.